Mîlîsên Heşda Şe'bî ya Iraqê gihiştin sînorê di navbera Sûrî û Iraqê de û niha li herêma Holê ya başûrî Qamişlo li ser dirêjahiya çend kîlometran Heşda Şe'bî li aliyê Iraqê ye û Yekîniyên Parastina Gel û Hêza Sûriyeya Dîmokratîk li aliyê Sûrî ne. Hêza Sûriyeya Dîmokratîk Qesedê hişyarî da ku sînor derbas nekin û heger derbas bin wê li rastî bersiveke tund werin. Berdevkê Hêza Sûriyeya Dîmokratîk Telal Silo ji bo Dengê Emerîka ev yek tekez kir. Helbet em rê nadeyn tu aliyên ji derve bên di nav axa Sûriyê de û bi taybet li herêmên li jêr kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk. Eger pêwîst bû em ê hêzê li dij wan bi kar bînîn ji ber ku ev herêmên li jêr kontrola me de ne. Her aliyek ji derve bê ew weke aliyekê dagîrker tê dîtin. Hewledanên Îranê û rejîma Sûrî got riyeke bejeyî di navbera Şam û Tehranê de were vekirin li rastî redkirina Amerîka û Kurdên Sûrî tê. Fermandarê Giştî ya Hêza Asayîşa Rojavayê Kurdistanê Ciwan Îbrahîm di vîdyekê de li ser malpera fermî ya asayîşê de hat weşandin. Ciwan Îbrahîm di vîdyoyê de amadebaşiyeke ewlekarî radigihîne û projeya Îranê bi nav dike. Li gor Asayîş hemû karûbarên ewlekariya Başûrê Sûriyê di bin desthilatiya wan li dijî siyaseta Îranê ê ku bêrêveberiyan Be'siyan bû. Digel wê yekê karin leşkerî nû gihiştîne deverên me. Li aliyekî din hêza rejîma Sûriyeyê û hevalbendê wê yên Şîî xwestin ku ber bi deriyê Tenif de werin yên di navbera Sûrî û Urdun de. Ev yek li rastî nerazîbûna Amerîka hat û bersiva wan di riya balafiran de hat dayîn. Derbeya Amerîkî ya li dijî rejîma Sûriyeyê li rastî nerazîbûna Heşda Şe'bî ya Iraqê hat. Fermandarê hêza Heşda Şe'bî yên ku gihiştin ser sînorê di navbera Sûrî û Iraqê de gef li Amerîka û hevalbendê wê kirin. Diyar e ku niha şerekî sar di navbera Kurdan û Heşda Şe'bî ya Iraqî de heye û rewş ber bi şerekî giran ve diçe. Hin çavdêr dibêjin ku ev ê bandoreke pir neyênî li ser şerê Kurdan li dijî terorê bike, bi taybet ku niha operasyona Reqayê wê dest pê bike. Zana Omer Dengê Emerîka, Hesekê.